Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi telefonê li ser başkirina peywendiyên di navbera Şamê û Enqerê de axifîn. Kremlin ragihand ku Putin û Erdogan di peywendiyeke telefonî de behsa asayîkirina normalkirina peywendiyên Şamê û Enqerê kirine. 28ê meha derbasbûyî wezîrên berevaniya Tirkiye, Rûsya û Sûriyê li Mosko civiyabûn. Tê pêşbînîkirin ku hevdîtinek di navbera wezîrên derve yên wan her du welatan de yanî Sûriyê û Tirkiyê de di destpêka meha Şibatê meha bê de bê kirin û piştre êdî wê rê ji bo hevdîtina di navbera Serokê Tirkiyê Erdogan û Serokê Sûriyê Beşar el Esed de çêbibe. Heta niha jî HSD û opozisyona Sûriyê bi taybetî opozisyona ku nêzikî Tirkiye gelekî ji hev dûr in. Nakokiyên gelekî dijwar di navbera wan de hene. Berpirsekî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê eşkere dike ku Amerîka dixwaze Rêveberiya Xweser û opozisyona Sûriyê nêzikî hev bike. Ehmed Ecê serkirdeyê Partiya Çep a Demokrat ku beşeke ji ENKS'ê ji Rûdawê re got, Amerîka hewl dide pêwendiyên opozisyona Sûriyê û Rêveberiya Xweser baş bibin. Piştî berferehbûna liv û tevgera dîplomatîk a Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê, aliyên siyasî behsa hewlên nêzîkkirina Rêveberiya Xweser û opozisyona Sûriyê dikin. Ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurd ve Ehmed Icê serkirdeyê Partiya Çep a Demokrat ji Rûdaw re got, Amerîka hewl dide opozisyona Sûriyê û Rêveberiya Xweser nêzîkî hev bike. Anha Amerîkî hewl didin ku nêzîkbûnekê di navbera opozisyona Sûriyê ku Encûmena Niştimanî Kurd beşek jê ye û digel Rêveberiya Xweser, nêzîkbûnekê peyda bike. Ev yek bêguman rê li ber çareseriyek bi tevayî ji bo Sûriyê li gor biryara navnetewî 2254. Li ser asta serbazî jî hêzên Amerîkayê tevger û liva xwe li bakurê rojavayê Sûriyê zêde kirine. Hin çavdêr behsa egera çalakkirina hin grûpên çekdar, ji derveyî Hesedê dikin. Di vê derbarê de Doktor Sebrî Yûsif serkirdeyê Partiya Wîfaq ku beşeke ji Mesedê ji Rûdawê re got, Ne Amerîka û ne jî Hesedê hebûna hêzeke serbixwe li navçeyê qebûl nakin. Ez bawer nakim hêzek dîtir li berambera hêza Qesedê li Şerqî Ferêt bê damezrandin ji ber Ji ber ji ber pêşerojê nebe alozî di mabîna her du hêza de. Yanî Amerîkê qet qebûl nakin hêzik dîtir an hêz beşin dîtir hebin demî Qesadê bibin okê bes ji xeyrî wê ino hêzik dîtir beramberî Qesadê çêbibe û ew hêz cuda bê îdara wê û îdara Qesadê cuda bê eva di baweriyê min de Amerîkê qebûl nakin û Qesadê jî qebûl nake. Piştî civînên berpirsên Sûriye û Tirkiyê bi navbênkariya Rûsyayê, hejmarek kesayetî û serkirdeyên berê yên opozisyona Sûriyê ya nêzî Tirkiyê bi eşkereyî daxwazê li opozisyonê dikin ku diyalog û hevtêgihiştinê li gel Hesedê û Rêveberiya Xweser bikin. Hisên Omer, Rûdaw.